Dem baş xwendekarên hêja, ez mamoste Hediye Brahîm, em ê zanyarî refa dozdehê berdewam bikin. Em gihabûn pêşwazîkerên şewqê. Berî niha me pêşwêzîkerên yê çû çi birin, me yê bihîstinê birin, me yê germahiyê jî birin û me yê bêhnê jî birin tiştinê. Ev ya dawî bû ya pênca bû ya şewqê. Pêşwazîkerên şewqê lebatek heye vê pêşwazîkirinê pêk tênê. Ew lebat çi ye? Lebata me çav e. Ew lebat çav. Çav li cem me heye. Ew lebata pêşwazîkirina şewqê ye. Beşên çav du beşên bingehîn hene, her du beş alîkariya vê pêşwazîkirinê dikin. Beşa destpêkê dîwarê çav tişta derdora wê nake. Ya dî qatên ronî li yên hundir wê çav de ew jî alîkariya dîtinê û zelalbûna wê jî dikin. Li vê dê de em ê mezênin, em ê destpêkê dîwarê çav bibin, qatê wê bibin, mezênin her yek ji wan ka çi tê de heye, arkê wê nakê çi ye û çi beş jî tê de hene. Her sê qat çi ne, me li vê dê nivîsandina ya destpêkê spîka çava, ya dua hevalokî, ya sêya tora çav. Werin wêna xwe de mezênin ya destpêkê eva spêka çav ya wê diparêzê jî û rengê wê jî spî ya. Em bêjinê spîka çav. Ev spîka çav ewela çav dîwarê wê hemûyî dûrpêş dikê ji destpêka wê heya pîşî. Gava digihê pîşî hinekî qop dibê. Ev qopûnayê çi çêdikê? Perdeya çav. Jêr tê gotin qerenî ye jî perdeya çav pêk tînî lê ev perdeya çav çi pêkhateyê wê ew çi taybetmendiyê wê hene. Spîka çav her tim damarên xwînê li hindir wê wê de hene. Dewlemend e ev damarên xwînê. Gava digihê pîşî û qop dibê ev damarên xwînê namênin. Ji ber çi? Ji ber ku arîkariya şewqê bikê bikevê hindir wê çav de. Ji ber ku alîkariya şewqê bike, bikeve hundir wê çav de. Ji ber vê yekê jî ferka çav damarên xwînê tê de nîne. Ev ya qata destpêkê ya dîwarê çav bû spîka çav. Ya dua ya piştre tê hevalokî. Hevalokî qata dua ya ji pişt ve heya digihê pîşî li dera pîşî de ya ferka şanê dûrpêj nake digihê vir. Ji teref û ji paşî ve dûrpêç dike. Ev nake hevalokî çi ji pêş ve pêk tênê di pêkhateya ji me re pêk tênê bîbîka çav û gewdeya mijûlankî. Kîjan û kîjan in bîbîka çav havaye li vê dê bîbîka çava û ya dî gewdeya Ew masûlkeyên mijûlankî heval vê dêne her du pêkhateya ji me re pêk tênê. Her du pêkhateyê çi ne? Ev e bîbîka çav. Ha ev e bîbîka çav. Bîbîka çav çi ye? Ewa reng didê çav. Em hineka nihêrin rengê çavê wa şîn e, hineke kesk e, hineke ser qehwewî ve çi ye? Ev reng ji ku dê ve tê? Ji bîbîka çav ji ber ku rengdan tê de heye û reng didê çav. Bîbîka çav jî çi taybetmendiyê wê hene? Masûlkeyên hilû tê de hene. Du cûreyên masûlkeyên hilû tê de hene, her du cûra çi ne? Masûlkeyên tîrî tê de hene, hinek bazinî. Hinek tîrî û hinek bazinî. Karê va masûlkeya çi ye? Erîkariya dîtinê dikin. Gava şewq zêde dibe, çav hinekî teng dibe û gava şewq kêm dibe, çav fere jî dibe. Bi vî awayî bîbîka çav karê xwe pêk tênî. Me got reng dê çav ya dua li masûlkeyên hilûtê de hene du cûre ne, lîfên çi hene tîrî hene û lîfên hene çawa ne bazinî ne, her du jî alîkariya dîtinê gava şewq kêm bê yan zêde bê. Beşê dua masûlkeyên mijûlankî karê wê jî çi ye? Ew jî ji kîjan qatê çêdibe ji qata hevalokî çêdibe, karê wênekê jî lîfên Masûlkî tê de hene, ew lîfên masûlkî yên hilû wek yên bîbîka çav in, tîrî hene û bazinî hene. Çi jî pê ve girêdaye me zênin weke taya pê ve girêdaye em bê dibêjinê bê girêkên li dar xistî. Karê va bê girêkan çi ne? Li cem me krîstalek heye, em bêjin nîskeya krîstalî. Ev nîskeya krîstalî ji her du aliya ve qop e. Gava dîtinê ev qopbûnayê kêm dibe û zêde dibe. Kê vê tiştê bi ji min re pêk tênê? Masûlkeya mijûlankî bi riya bêgirêkên darxistî. Nî ev her du beş. Masûlkeya mijûlankî bi riya bêgirêkên darxistî çi dikin? Qopûna vê lîskeya krîstalî zêde dikin yan kêm dikin gorî dîtinê, gorî gewdeya li ber çav nêzîk e yan dûr e. Çiqa dûr bê ev qopûn kêm dibe, çiqa gewde nêzîk dibe ev qopûn zêde dibe bi riya va her du pêkhateyan jî pêk tê. Bi vî awayî em ji qateya hevalokî jî xilas bûn lê erkekî hevalokî heye gelekî girîng e me behs nekiriye ew jî gelekî dewlemend e bi damarên xwînî. Çima? Ji ber ku şane nedîtinî hene mî piştre wa şane bil qata dawî de her ew şane tîmarbûn ji wa re divê oksîjen ji wa re divê kê va tişta ji wa re hazir dike Hevalûk biriya çi? Biriya damarên xwînî yê li tê de. Ji ber vê yekê jî hevalokî gelekî dewlemend a bi damarên xwînî. Ev qata dua jî dawî bû. Qata sêya ya dawî ya li hundirwa de em bêjinê tûra çav. Tûra çav. Ma wel vê dê jî daniye tûra çav ya herî girîng e ya herî kar dike ji bo dîtin çêbibe, ev tûra çav di pelkên wê hene. Yek derveyî ye û yek hundirû. Ya derveyî em bêjinê ya renikdayî, niha me zên çima em bêjinê ya renikdayî, ya hundir em bêjinê ya sinerî. Ya derveyî ya destpêkê ji derva û ya dê hundirû de ye. Ya derveyî bêjinê renikdayî ji ber ku rengdan tê de hene, rengek tê de heye, mîlanîn tê de heye. Ev mîlanîn çima? Hundir wê çav reş dike. Ji ber çi? Gava şewq nakeve çavê de, şewqeke zêde jî dikeve çav de. Ma wexta şewqa zêde wê tê em çavê xwe digirin mana tu tehdeke wê heye. Ev pelika rengdayî bi vê şewqê ya zêde dimijê. Nahêlê tehdê çav bike. Nahêlê tehdê çav bike. Ev karê wê ya çi ya? Mijandina şewqê biriya vê mîlanîna hundir û ji ber ku ev şewq zêde ye. Ya dua çi tê de heye? Ev li pelka derveyî de ye. Vîtamîn A. Vîtamîn A çi ye? Pêşenga rengdan e. Rengdanê çi? Yên şaneyên dîtinê, yê sinerî, ew şanene sinerî ne, yê dîtinê ne. Vê pêşengê ji ware hazir dike ji ber ku alîkariya dîtinê bike û dîtin zelal bibe. Biriya pelika rengdayî ya derveyî dikar pêk tên yek mijandina şoqê biriya mîlanî ya dua vîtamîn A ya çi hazir dike pêşenga rengdana şaneyên sinerî re jî hazir dike. Ev pelika derveyî bû ya rengdayî bû û me got çima rengdayî ye ji ber ku rengdan tê de hene mîlanî tê de heye. Ya dua Pelika dua em bêjinê pelika sinerî ya hundir. Çima em bê sinerî? Ji ber ku şaneyên sinerî li hundir wê wê de hene û karê xwe pêk tên. Li vê qatê de, li vê pelkê de 5 qat hene. Heger ji derve em bibelşin heta em bigihin ya hundir û em ê bibeşin destpêkê şaneyên venerînî. Destpêka wê de şaneyên venerînê hene. Ewelê şaneyên venerînê hene. Ev şaneyên venerînê çi ne? Şanene sinerî ne. Du cemserî ne. Gorî teşeya wê ne. Du cemserî ne. Du cûrê wa jî hen. Yek ji wan bêjne wa şivkî ya din em bêjne wa kovikî. Her du jî karê wa ji hevdu cûda ye. Em ê niha piştre behsa karê her dike bikin bêjin çima cûda ye jî ji hevdu. Ev qatayek ye. Qatayek kê çi cem me heye? Şaneyên dîtinê yên venerînê kîjan in? Yê şivkî ne û kovkî ne. Teşeya wa çawa ye? Teşeya wa nake du cem serî ne. Cihê çêbûna wa çawa çi ye? Sinerî ne. Ji ber vê yekê em dikarin bêjin pêşwazîkerên yekem in jî. Ji ber ku yê cihê çêbûna wa sinerî ye. Ev qata yekê. Qata duwê Qata duê vê va şaneyên sinerî em şane nedî vegirêdin. Mana tu çi ye qata duê? Torbûna sinerî ye. Torbûneke sinerî ye derveyî ye ya ji derve ye. Ji ber ku hê em ji derve dest pê dikin heta em herine hundir û qata duwe torbûne ji ber ku va şaneyê du cemserî şaneyên siner yê din va girê bide qata duê. Qata sê ew qata navîn e tê de şanene sinerî hene ew jî du cemserî ne. Ew jî du cemserî ne, karê herkoka sinerî pêk tênin. Piştî vê qata navîn qatek dî tê, ew jî ya tûrbûnên hundir in, ew ketine hundir û de. Tûrbûna derveyî heye navbera şaneyên sineriyê venerînê. û qata navîn de ya şaneyên ducemserî de bû. Niha em gihan torbûna hundur wê navbera ya navîn de û qata dawî de ya navê çi tê gotin girêkê yê ya hundur. Qata girêkî ya hundur. Ev qata girêkî ya hundur çi pêk tê ew ji şanene sinerî tê de hene lê ev şaneyê sinerî çawa ne? Pir cemserî ne. Pir cemserî ne me berî niha bir nemzan pir cemserî çi ne. Qatên pir cemserî jî ew û qata şaneyê pir cemserî tê de çi ji me re dawiya wê çê dikin? Lîke wênakê wê sinerên venerînê ji me re çê bikin ji bo bikênê me jî dîtin werê xuyakirin em zanibin em çi bînin. Ev jî qatên pelika sinerî ya hundur ji bûn. Ev tûra çav me got ji di pelika pêk tê me dît her pelkek çi jî pêk tê. Niha tûra çav cih ser hene. Çi ser hene? Cih hene. Yani niha ez bibînim niha min got bîbîka çav bera bîbîka çav reşika çav heye. Wexta şewq tê rast û rê tê tê ser kîjanê tê ser tûra çav. Ne? Gava tê ser tûra çav ev şewq belavî ciha hemû dibî. Lê cih me wilo raserî reşika çav em bêjinê Makula. Makula. Li hundirê wê makula tiştekî dî de heye kona navendî min ha zanibin çi cudahî navbera wa de heye. Makula bamberî reşika çava li hundirê wê de cihekî gelekî girîng heye em bêjin kona navendî piştra tora Derdorî, yani cihê piştra ev der, ev der em bêjinê tora derdorî. Lê tiştek heye herî derdorî gelekî dûrî wê ye jî ev deriya herî derdorî ye. Li vê dê me got kûna navendî, cihê kûna navendî tê de makula ya dûvra tora derdorî ya herî derdorî, derdorî ya herî derdorî. Lê binêrin cihê derketina senerên venerînê em jê dibêjin xala kor. Mana tu pênc cih cem hene. Çend cih ser tora çav hene? Pênc hene. Heka em ji xala kor dest pê bikin bêjin xala kor makula li hundirê makula kona navendî heye dûra tora derdorî tora herî derdorî. Çi cudahî navbera va her pênc ciha de heye? Gelek cudahî heye. Heka ez dest pê bikim makula makula dibêjî ev cih şaneyên kovikî tê de gelek in lê çi yê şivkî tê de hindik in. Yê kovikî gelek in yê şivkî hindik in. Li vê dê têbînîk heye çiqa şaneyên kovikî bêhtir bin çiqa dîtin xuya kirinayê bêhtir heye. Dîtin bêhtir zelal a. Dîtin bêhtir zelal e. Çiqa yê kovikî bêhtir bin, dîtin bêhtir zelal e. Zinha bibêjme we, çima bibêjme we kovikî û yê dîn şivikî jî. Makûle şaneyên kovikî ji yên şivikî bêhtir in. Me got şaneyên yê dîtinê çi û çi ne? Kovikî û şivikî. Piştre li hundirê wê de me got kona navendî heye. Ev kona navendî şaneyên kovikî tenê tê de hene. Şaneyên kovikî tenê tê de hene û her şaneke kovikî çi ve girêdaye? Lîfeke sinevî ve jî girêdaye. Ji ber vê yekê dîtin tê de gelekî xuya ji ber ku her şanek lîfekê ve girêdaye. Tamam? Ev jî çû ya piştre ya derdorî ya derdorî de şaneyên kovikî kêm dibin, şaneyên şivkî zêde dibin. Şanikên kovikî kêm dibin yê şivkî zêde dibin. Em herin ya herî derdorî em ê şivkî tenê tê de bînin yê kovikî tê de nabînin. Ji ber ku win karibin hafiz bikin wilo fêhm bikin bêhtir, egera ez bigime ya derdorî ez ê şivkî tenê mezênin weke şivikana. Weke şivikana. Him bijin şivikî tenê tê de hene. Her 200 şanê şivikî bi lîfeke sinerî ve tê girêdan. Lê belê ya herî der ya ev ya herî derdorî bû. Ya derdorî ev herî derdorî. Em werin ya derdorî çawa ye? Yên şivikî bêhtir in. Yê kovikî hene me dêne? Weke kovikane serê wan aka. Bes yê şivikî bêhtir in. Yê şivikî bêhtir in. Kovikî hindik in. Yê kovikî hindik in, yê şivikî bêhtir in. Em werin ya makûle li vê dê yê şivikî kêm in, lê yê kovikî bêhtir in. Yê kovikî bêhtir in. Li kona navendî de kovikî tenê hene û tê de her yeka şaneke kovikî bi lîfeke sinerî ve jî tê girêdan. Li vê dê jî cihê wan her yek. Muqabilê ye diya. Ev ya herî derdorî ye li vê jî herî derdorî ye li vê dî derdorî ye li vir derdorî ye li vir kona navendî ya makulaya li vê dê xala kor li vê dê dîtin nîhaiyan çênabe ji ber ku ne şaneyên kovikî hene û ne yên şivkî hene ji ber ku li vê dê siner derdikeve cihê şana nîne ku tê de hebe û dîtin tê de çêbibê. Ev jî cihên ser tûra çav jî me nas kirin û me dît cûdahî navbera wa de jî çi ye. Em ên ha ên avaniya şaneya şivkî me got du cûrê şaneyên venêrînê hene yên dîtinê hene şivikî hene û kovikî hene. Ev şivikî ye bibînin ji ber ku ji derve şivkî tê xuyakirin. Heke ya kovikî ba qata wê ya derveyî ya mezin wê kovikî be. Em ê ya şivkî tenê bibin. Ya şivkî çend beşa pêk tê? Çar beşa pêk tê. Parçeya derveyî heye, ev parçeya derveyî ye. Ha ev parçeya derveyî ye. Piştre parçeya hundur tê, piştre tovik tê, piştre ya dawî gewdoka torbûyî heye. Her yek ji wan çi ye? Parçeya derveyî de perka şanê tê xuyakirin sîtoplasma li hundirû de heye û tê de wekem gogên piçûk tê de hene, rengdan tê de hene, pêşangên dîtinê tê de hene yê rengdayî kur ku alîkariya dîtinê dikin. Parçeya hundur çi tê de heye? Mîtokondriya heye ji bo ku enerjî hebe û gewdeya golcî tê de heye. Piştre tovik her tim her tim tovik çi şanê de bê çi tê de ne? Heyberên îrîsî yên dînî tê de hene. Gewdoka tor bûyî çi dike? Me got ji şaneyên venerînê bi ya qata navîn ve girê dij û girêdan navbera wan de çêbibe. Ev her çar beşên a şaneya şivkî ne, parçeya derveyî, parçeya hundir, dovik û gewdoka torbûyî jî û me dît her yek jî çawa ye û çi tê de heye. Mîtokondriya çima tê de heye li parçeya hundir? Ji ber ku enerjiyê cê re pêk bêne û bide xuya kirin. Li vê dê jî em ê cudahîkê bibînin çi cudahî di navbera şaneyên şivkî de û kovkî de. Niha me lê anî der ino ser tûra çav li derna yê şivkî gelek in, li derna yê kovikî gelek in. Karê ve hertika çawa ye? Karê wanaka niha yên şivikî rengdanekî tenê tê de heye em bêjinê rodopsîn. Çi dibêjinê rodopsîn? Ev rodopsîn ji çi pêk tê? Ji vîtamîn A pêk tê û skotopsîn pêk tê. Ji rengdanekî tenê pêk tê. Lê belê yên kovikî na. Ji çend rengdana pêk tê? Sê rengdana pêk tê. Her sê rengdan Ji çi pêk tên? Ji vîtamîn A û fotoksîn pêk tên. Wexta ez dibêjim yên şivikî ji rengdaneke tenê pêk tên, manayê çi ye? Mana gelekî dîtin cemê nîne. Dîtin gelekî cem nîne. Çima? Ji ber ku rengdaneke tenê heye û renga jî ji hev dû cûre nake. Ji ber ku cûrekî tenê ji rengdana cem heye. Cûrekî tenê ji rengdana heye ew jî çi ye? Skotoksîn e, nikare va renga ji hev dû cûda ke. Gava şewq kêm bê, Kê dişuxulê, kê karê xwe pêk tênî, yên şivkî pêk tênî. Ji ber ku rodoksîn hingî çi jê tê, divê skotoksîn û vîtamîn A. Li vê demê de ya şivkî dişuxulê gava şewq kêm bû û renga ji hevdu cuda nake ji ber ku ji rengekî tenê, rengdanekî tenê jî pêk tê. Lê belê yên kovikî na. Me got sê cûrê wan hene yê rengdanê wan heke hinek ji wan rengê sor din xuya kirin, Dikişên me de rengê sor çi hinek yê kesk hinek yê şîn û çi tiştê rengê nêzîkî wa jî din xuya kirin. Li vê de yê kovikî kengî karê xwe pêk tên gava şewq gelek bê ne kêm bê weke yê şivkî zêde bê çiqa şewq zêde bê li vê de yê kovikî karê xwe pêk têne û renga jî li cem din xuya kirin. Gava bêjin çima renga dê xuya kirin ya hanadê em bêjin yên şivkî rengdanekî tenê tê de heye Lê belê yên kovikî sê rengdan tê de hena sê cûreyê şana jî ne. Erê rewayê we yê derveyî kovikî ye lê sê cûrê we hen. Hinek ji wan çi rengê sor yê nêzîkî sor dê xuya kirin, hinek ji wan çi rengê kesk û rengê nêzîkî kesk dê xuya kirin û ya dî çi rengê şîn û yê tiştê nêzîk jî dê xuya kirin. Û li vê dê fotoksîna ya kovikî jî Ji gelek cûrên asîtên emînî jî pêk tê ji ber vê yekê jî renga tê xuya kirin. Ev jî cûdahî navbera çi de bû? Ya şivkî ya kovkî. Û lê belê cûda herî xuya navbera wan de ew ayê wayê derveyî yek kovikî ye û yek şivkî ye. Em vê jî ji bîr nekin. Lê em dikarin niha behsa tiştekî dî jî bikin. Şaneyên şivikî, em ê behsa yê şivikî tenê bikin û behsa yê kovikî nakin gorî pirtûka me. Yê şivikî çawa karê xwe pêk tîne? Çawa dîtinê pêk tîne? Çawa yên şivikî dîtinê pêk têne? Yên şivikî di rewşa de karê xwe pêk tên. Gava rawestandin hebe yanî şewq nebe, şewq ti cara nexuya bê, dinya reş bê, yan şewqeke kêm hebe, yan şewqeke kêm hebe. Gava rawestandî bê çawa bê? Li vê dê de gava rawestî bê parçeya derveyî û ya hundir û her du vî karî pêk tênin. Ya derveyî de coyên eyonî hene. Coyên eyonî hene. Eyonê çi? Sodyum. Eyonê sodyum. Gava rawestayî bê cema heyberek heye em bêjinê guanozîn monofosfat. Guanozîn monofosfat molkuleka va coyên eyonî di hêlê vekirî. Gava mê nevekirî sodyum wê çi bike? Wê kevê hundirû de. Sodyum wê herê hundirû. Ev li parçeya derveyî. Ev li parçeya derveyî de çêdibe. Parçeya hundur çi çêdibe? Li cem me bomboya potasyum û sodyum dişixulê li vir de. Bombeya sodyum û potasyum. Li vê dê de sodyum derdikeve û potasyum dikeve hundirû de û potasyum derdikeve jî. Bes ne biriya bomboyê, biriya perka şanê derdikeve. Biriya perka şanê derdikeve. Li vê dê de karekî adî pêk tênê, şana ka nû tiştek nîne, karê wê wilo berdewam dike. Parçeya derveyî heyonên sodyum dike hundirû de, parçeya hundirû biriya bombeyê sodyum derdixe û potasyum dike hundirû de û potasyum derdixe jî biriya perka şanê. Li vê dê tiştek çênabe û gava ev kar çênabe, li vê dê de ti herkoka sinerî çênabe û ti hişyarî çênabe, hino tiştek nîne dinya Roj xuya dikê. Lê gava gava şewqeke kêm were wê çi çêbî? Gava şewq tê ev heybera niha me behs kirî guanozîn monofosfat ya bazinî ya bazinî çi jê tê? Ji hevdû diveqetê. Karê wê namînê. Karê wê nake namê dihelihê. Fegava ev molekûl herê coyên ayonê sodyum wê çi jê ê? Têne girtin. Ev co têne girtin. Nema sodyum dikevê hundirû de. Sodyum nema dikevê hundirû de. Lê bombeya sodyum û potasyum karê xwe berdewam dike. Bombeya sodyum û potasyum karê xwe berdewam dike. Çi dike? Sodyum derdixe, potasyum dike hundirû de. Li vê dê ayonên pozîtîf wê zêde bibin. Li vê dê zêdebûna cemserî wê çêbibe. Wê hişyarbûnekê cem min çêke. Ev hişyarbûn wê biriya va şaneyên sinerî. Piştra hênê şaneyên din yê qata navîn yê du cemserî wê bê herkokeke sinerî û biriya Va şaneyên tawî yê girêkî yê hundirû jî wê çin sinera dîtinê ya venerînê ji vê dê wê çine ku dê wê herin mejî û li mejî de wê dîtin çê bibe wê dê xuya kirin me çi daya dîtin. Vî awayî em dihin dawiya wana xwe lê pirsin hen çawa pirsê ê wana wê Teşeya wê ya derveyî çi heye? Em ê bêjin ew jî beşên çav, dîwarê çav, qatên ronî, qatên ronî mêwana xwe ya piştre bibin. Dîwarê şanê çend qatê wê hene, her qatek çi tê de heye, her qatek çi pêk tênê. Em ê bibînin ino kata hevalokî di pêkhateya pêşî ve pêk tênê, her du çi ne, karê wa çawa pêk tê. Tûra çav çend pelika pêk tê, her du pelik çend çi pêk hatin tê de hene. Tura çav ew cihên wê nake gorî cudahiya va şanên venerînê çawa ye çend cihên navê wan nake û her şanek çi vê tê girêdan. Dawiya wê nake evaniya şaneya şivkî çawa ye pêkhateyên wê. Gava şana şivkî rawestandî bê çi tê de çêdibê çima coyên eyonên sodyum vekirîne biriya çi vekirîne. Gava şewq kêm bê çima ev co tên girtin? Vî awayî jî vê em zanibin çima gava ev pêkhatin û ev gav ma fêm bikirin vî kûn ma dîtin jî fêm kir û em gihan dawiya wana xwe û kêf xweşî we bibînin.